Ev demeke Partiya PYD kiryarên xwe li dijî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye zêdetir û tundtir kiriye. Ku di van rojên borî de Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Partiya Yekîtî li Til Temirê ji aliyê çekdarên PYD ve hate girtin. Her wiha Ofîsa Enekesê ya girkêlekê jî hate şewtandin ji bilî helmeta tometbarkirina serkirdeyên Enekesê û Herêma Kurdistanê bi xiyanetê. Ji ber vê yekê jî Nûnertiya Ewropayê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye wêmangirtin û xwenîşandanan li dar bixe û sebaretî vê yekê jî daxuyaniyek belav kir. Di wê daxuyaniyê de wiha hatiye. Ev demeke Partiya PYD binpêkirin û karê xwe yê istibdadî li dijî her kesekî ku nerîna wî neweke wê be û bi taybetî Enekesê û alîgirên wê zêdetir kiriye. Her wiha Partiya PYD bangên Enekesê û Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî ji bo vegerê li rêzgirtina girêdanên biratiya Netewî di riya birîna peywendiya xwe bi rejîma Esed û melaliya Îranî re û bi dawî anîna kiryarên diktatorî derheqê siyasetmedar û çalakvanên Kurd û vekirina rê li pêş vegera Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ta got bergiriyê di berdeverên Kurdî de bikin û xalên rekeftina Hewlêr û Duhok werin bicîkirin piştguh kiriye. Her di wê daxuyaniyê de Nûnertiya Ewropayê ya Enekesê dibêje tevî van hemû daxwaz û bangan lê PYD bi rengekî tundtir ji berê bersiv da ku vê carê êrişî ofîsên Enekesê kiriye û hin ofîs girtine û şewitandine û hemû hêlên sor derbas kirine. Her wiha dezgehên bi ser PYD ve jî nûnerên Enekesê di Cinêfê de bi xiyanetê wasif kirin û daxwaza sîzakirin û dadgehkirina wan kirin ku ev yek bi xwe jî handaneke eşkere ye ji terorkirina siyasî. Nûnertiya Ewropayê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye di wê daxuyaniya xwe de her wiha eşkere kir ku kiryarên PYD li vê astê re newestiyaye. Lêbelê li bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan li dar xistiye. Kotê de Serokê Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî bi xiyanetê pesên da û nabe em wekû Enekesê beramberî vî karî bêdeng bimînin. Ji ber ku bêdengiya me wê bihêle ev kesên diktator, kiryar û binpêkirinên bêhtir derheqê millet û serkirdeyê me de bike. Di dawiya wê daxuyaniyê de Nûnertiya Ewropayê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye bang li hemû welatiyên Kurd û hevalên milletê Kurd dike ku beşdariyê bikin di xwenîşandan û mangirtinên ku wê xwecehiyê Nûnertiya Ewropayê li dar bixin li tevahiya bajar û dewletên Ewropayê ku wê di roja şemiyê rêkeftê heftê Gulanê de bêne li darxistin. Her wiha Enekesê tekez kir ku ew ê belgeyên dadwerî pêşkêşî balyozxane wezaretên derveyên Ewropayê bikin ta ku siyaseta PYD ku bû sedema koçkirina milletê Kurd ji cîhanê re bi tevahî eşkere bibe. Nalîn Hesen, ARK